Ji xwe wek em hemî zanin kuştina zaroka di Sûriyê de bi taybet çê dibe ser zaroka û keçik zêdetir. Di vî alî de wek mekteb yanî em timî hişyariyê didin milet, cîhatê menî, kesên ku serê eleqedar bin tiştê ser zaroka tên sekinandin em jî ser disekinin di vî alî de. Ema weka em bêjin em di herêma Cezîrê de kar dikin yanî ne bi Sûriyê bi giştî. Em nikarin dibêjin weke dibêjin li hed ew menekirina destdirêjiya ku ser zaroka tê kirin em bisekinînin. Gelek sedemê tiştê destdirêjiyê hene, îstiglal heye, kuştin heye, unuf û serî heye. Yanî em karin bêjin gelek tişt ser zarokê tê kirin. Sedema wê carna jê koçberiya dema ku şer çêdibe. Di vir de kesê ku herî Zilm lê tê kirin ew tedayî digihê bi zêdetir zarok û jin in di vî alî de. Em yanî tiştekî wadih e, elenî ye, ne veşartî ye, her kes zanê ino zarok kesê herî ku tedayî lê dibe, zilm lê dibe, kuştin lê dibe, îstiglal lê dibe. Yanî mafî nayê parastin. Em jî wek mekteb gereka Mekteba parastina zaroka ji navê xwe xuya ye, gereka parastina vî zarokî bike di hemû aliya de. Ji ber zarokên jê rastî di sedeman de derbas dibe psîkolojiya wî yanî tê kuştin, di cesediyên tê kuştin, tedayîke mezin lê dibe di aliyê cesedî de, nefsî de, sihî de yanî em karin bêjin di hemû aliya de lê dibe. Bi Sûrî bi giştî di vir de rastî nesekinandinek heye ser mijarê zarokan. Ji ber çi mijarek çêdibe jî em hewl didin ku em xwe bigihênin malbatê, xwe bigihênin sedema ku li wê zarokê hatî, sebeba wê çi bû ji bo ku ev zarok giha asta Yanî îstixlalkirinê, destdirêjiyê. Di vir de encam ne yanî ne baş bi me derdikevin rastî. Encam em nagihine em nikarin bêjin encam bil esas. Ji ber encam jêr tune ye, ji ber rengekî veşartî heye. Ew zarok nagihê mafê xwe ne di aliyê malbatê de ne di aliyê weke dibêjin mirova de ne di aliyê dewletê de. Ji ber kesê ku tedayiyê digihêne va zaroka nayên cezakirin. Di mehkemeyê me de rengekî neadilbûn tê de çêdibe. Bi Sûriyê bi giştî ez qal dikim yanî û di vî aliyê de mafê zaroka tê windakirin. Di vir de yanî zarok bi xwe tê windakirin, tê kuştin. Tiştekî gelekî zehmet e gava tu dibînê hejmara ku tê derxistin yanî em ê bêjin hejmarek hatiye derxistin ji 2011 ve heya 2024 di aliyê şebeka Sûrî a mafê mirova de 390 zarok hatiye îstixlalkirin, hatiye kuştin, hatiye windakirin bi rengekî qesrî. Di vir de yanî hejmareke ne hindik e. Di vir de wexta ku tê gotin evqa hejmar gereke ne tiştekî normal bê cem her kesî. Gereke tiştekî mezin bê, giring bê, me ro ser bisekinê. Ji ber esasê dinyayê dest pê dike ji zaroktiyê dest pê dike. Di vir de gereka em mafê yanî kî neparêzin mafê zarokê werê parastin. Hin di qîbelê mektebê de bê, him di aliyê mujteme de bê, him di aliyê sazî eleqedarê ji ser zarokê bê, qedaî bê, hikûmî bê, saziyê sivîl bin. Yanî her kes xwe bibînê mesûlê ku karibê hîmayeta vî zarokê mafî biparêzê, wî himêz bikê. Gotinek heye dibêjin heq el eyş di dinyayê de hebe ser wî zarokê. Yanî destpêkê gereka heqekî jê re hebe ji jiyana wî dest pê bike, ji xwendina wî, ji siheta wî, ji musteqbelê vî zarokî, ji her tiştê ku lazimî ye ji vî zarokî re hebe gereka were mafî were parastin. Zehmetî em pêr derbas dibin ew jî guhertin e. Guhertina di Sûriyê de çêdibe wekî dewlet Di vir de kêmasî bêbijin destpêkê ji dewletê ye. Ji ber ser mehakimê xwe, qedaê xwe, ser kesên ku pispor vî tiştî rabin bisekinê tune ye. Yanî hedekî ji unfê re, ji îstiqlalê re, ji kuştinê re dênin tune ye. Muhaseba kesê ku vî tiştî dike tune ye. Yanî em bêjin mînak zarokeke sê salî wexta te'de lê tê yanî temenekî gelekî piçûk e. Sê salî yanî zarokeke bîra tiştkî nabê belkî ji xwarinê pê ve û av û xwarinê pê ve. Yanî çilo ev destdirêjiya bi vê qe zehmetbûn ser derbas dibe li vê zarokê û di ser de jî mafeyê nayê parastin. Di vir de yanî sûcê herî mezin ê min ku ez dibînim ke nerîna min a şexsî û nerîna weke nîvîsgeha parastina zaroka ku ez tê kar dikim gereke ne bi vî rengî bê. Gereke bi rengekî cedî ser mijarê zaroka werê sekinandin. Di aliyê qudatê xwe, di aliyê mihakimê xwe de, di aliyê kesê ku bi vî yanî pê mijûl dibin bi mijarê zaroka de yanî ji bo vê yekê zêdetir çêdibe hijmar kesên ku tedayiyê digihên nava zaroka. Qanûn weke nivîskî heye ku mafê zaroka werê parastin. Eme di rengê emelî de di Sûriyê de werê mafê werê parastin tune ye. Ala erdul waqe tiştek natebiqê. Yanî em nikarin bêjin di do sedî tê parastin mafê vî zarokê. Yek jê tişta herî biçûk em ê bêjin muqareneten bi kuştina zarokê, bi îstiqlala zarokê yanî li unf li userî tedayiya ku ji dê û bav ew zarok dibê serê nayê sekinandin. Yanî weke nivîsgeha parastina zaroka bi tena xwe nikarê mafê wê zarokê biparêzê ku ne cîhat ne emnî qedaî pê ve muxtes bibin alîkariyê bidin me ku em karibin va kesa bidin mehkemekirin, bidin cezakirin ino çima destdirêjî ser vê zarokê çêdibê. Rast e zaroka te ye ema hatiye dunyayê ne milkê te tenê ye, milkê dewletekê ye, milkê erdekê ye. Yanî ev zarok ne be zaroka te ye tu pê eleqedar bî û tu çi bikê jî îşê kesî pê tune ye. Na di vir de em weke mekteb yanî ji mafê me ye ku em mafê wî jî biparêzin di heme aliya de. Heta ku yanî tedayî ji aliyê malbatê bi xwe bê Ji ber meslehet û tifl el fudla ev ya herî giring e li cem me em pê mijûl dibin. Ser asta perwerdeyê ji bo zaroka di Sûriyeyê bi giştî de rastî ne ew asta bêjin bilind e. Zeîf e gelekî, zeîfbûn gelekî tê de heye. Di heme yanî em bêjin di milê Cizîrê bê ew derên din bê di Sûriyeyê bi giştî de bê. Rastî gelekî zeîf e. Ji ber mesela menatiqê rîfî jî hene zarok nabin. Medresa xwe nabin, menatiqên tehmîşkirin gelekî heye, ew jî zarok tê de heqê xwe nastînin. Yanî bi gelekî tehmîşa xwend di aliyê xwendinê de heye, di aliyê psîkolojî de pir e yanî em bêjin ji ber îdaret halê cem e gelekî hindik e. Cem e tune ye bêje teqrîben. Ê ku kesê ku eleqedar bin psîkolojiya wî zarokê ku ê ku tedayî hatî serê rehet bike tune ye. Û di aliyê sihî de jî yanî ez bêjim sê rib car zarok di aliyê sihî de jî nayê îlackirin. Ew jî tê tehmîşkirin ya ji tena xwe mezin dibe û rehet dibe ya dimînê di nexweşiyê de heya meselen jiyana xwe ji dest dide. Tiştê ku baş were kirin ji va zarokan jî kesê ku karibin zarokê ku tedayî li hatî ser wa îdaret halê ser wa zêde bikin. Yanî îdaret halê çawa ye kesên ku nefsiya va zaroka rehet bikin di aliyê nefsî de psîkolojî de kar bikin li ser wa. Di di milê medresa de bê, di milê mistewsifata de bê, di milê saziya de bê, di milê rewdata de bê, hedanata de bê yanî di her cihî. Ji ber rastî zarokê me bi giştî di Sûriyeyê de hemî jî nefsîke rehet ji wa re divê. Ev ya destpêkê. A di dua yanî ez bêjim gereka UNICEF ne bes ehsaata rakê. Hew tenê mijarê Ehsaata zaroka digerê çend hatin kuştin, çend hatin îstiqlalkirin, çend hatin xetifkirin. Di vir de ev em encamekê dibin, helekî dibin. Heddekî ji va tişta re em dînin. Yanî weke destpêkê min gotî nêvizgeh bi tena xwe nikare tiştekî bike. Gereka yanî ji munezemata bê, ji saziya bê, ji kesê ku em eleqedar bin ser mafê zaroka ve gerek em hemî bibin destek. Ji bo em karibin mafê va zaroka bi giştî biparêzin. Malbata bê, ji mektebê bê, ji her kesî bê ku Sûriyê tê xwestin, yanî bi qeda hebê, muaqebe hebê, saziyê xwe bi rengekî. Cedî bifeelênê, ser karê xwe rabê, emniyeta xwe xurt bikê. Ji ber di hemû aliya de rastî zeîfbûneke mezin heye, ne hew di milê zaroka de, di milê jinê jî eynî tişt e. Di vir de yanî lawazbûneke mezin çêdibê. Ji xwe ji bo sedema ku dewlet di vir de zeîfbûn gelek pê re heye, Di vir de yanî kesin jê destdirêjiyê dikin jî ji ber ku nayêne hesabkirin. Gereka çi ki malbateke ku tedayî gihaya zarokê wan û mafê wan nehatiye parastin dengê xwe rakin. Gereka bêjin ez dewletekê de me mafê zaroka min naparizê, tê îstiqlalkirin, tê herî mafê piçûk li cemê nayê kirin. Gereka wilo bê. Eme çi di vir de heye? Di vir de Yanî lawazbûn we'î mujteme'î ceme heye. Gereka hişyarî ji malbata re çê bê. Çi kesê destdirêjî ser keçik bê çi lawik bê ferq tune ye. Gereka werê gotin bi bi dengekî bilind jî. Ez îro zaroka min hatiye îstiqlalkirin. Îro zaroka min hatiye destdirêjî serê bûye. Temenê wê sê sal e. Di vir de ne tu binixumînî û tu destê xwe bikê destê dewletê de ji bo çi tu ya tu bêjê fedîhet e. Ya tu bêjî eyb a, ya tu bêjî ez ê çilo derkevim nav xelkê de ka bi çi rengî wê ser min çi bêjin. Naa, di vir de tu jî tu bêre dibê destek ku tu va tişta zêde bikê, ku tu kuştina zaroka zêde bikê, îxtîsaba keçikê piçûk tu zêde bikê, îstiqlala wa tu zêde bikê, tu wa bêxwendin bihêlê û cahil bihêlê tu zêde bikê. Yanî tiştê herî nebaş te zarokê tu zêde dikê. Ji bilî ku tu rabê, tu dengê xwe hildê, tu bêjê îro ro ev te'dayî gihaya min dewleteke de, bi nav dewlete eme tiştekî qanûnî tê de nayê tebqandin. Zarokê piçûk yê ku têne avêtin cem e yanî weke herêma Cezîrê zû de yanî em va zaroka himêz dikin û cem e mezin dibin. Ev zarokê hanê jî têne avêtin sebebên hene, sedemê wê jî hene. Hinek jê xîlafet aîliyê çêdibin zarokê xwe tavêjin, hinek jê ji feqîrtî Tavêjin ji ber wed'ê aborî li Sûriyê ne musteqir e. Hinek jê mê bêjin la şer'î çêbûne ew zarok wê zarokê tavêjin. Yanî sedemê wê pir in. Em ê di vir de weke nivîsgeha parastina zaroka em wan zaroka himêz dikin, cem me mezin dibin. Yanî daril eytam cem wiha ye em derbasî darê eytama dikin. Yanî em bêjin di heme aliyê nefsî de, sihî de, cesedî de, xwendinê de, xwarin û vexwarinê de, Yanî di her tiştî de mekteb pê radibe. Rastî di asta Sûriyê de bi giştî dist herêma Cezîrê teyên de vî karî dike. Em e di bajarê din de ew malûmatê zêdetir cemên tune ne. Em e cem wa tiştekî weke bêjê tebenî tune ye ji ber heram e şer'en dibêjin. Fa ew zarok ya malbatek wilo xwe didê ber razcê ya ciyek heye dibêjinê dar el eytam ew di wir de qadî Dibêje mesîrê wê zarokê çi ye dûr de tê çêkirin. Ema weke karê ku em di Cizîrê de dikin muxtelîfe kullîyen di karê di Sûriyê de bi giştî tê kirin. Ya zarok rastî jî li şari'ê dimînê ya li hedîqekê dimînê razay ya destdirêjî lê dibê, kuştin lê dibê, xetif lê dibê, tîcar li ada pê dibê, dibê çi di wê zarokê de pê dibê. Ê ne weke ciyekî rabê em karibin wa zaroka hemêz bikin. Hikûmet di vî alî de me dest pê ku got ti karî nake yên kerekî fi'lî erdul waqe cedî pê rabê tune ye. Em e gereka ya daril eytam ji wa re ava bikê. Ya wa zaroka himêz bikê, bikê cîkî de weke dibêjê rîayel mueqeta ji wa re temîn bikê, musteqbelekî baş dênê pêşiya wa zaroka mezin bikê. Çêtir ew zarok şer'ê mezin bin kesekî ku tedayiyê bigihênin miletê Sûrî bi giştî.